Di sê rojan de mirov 3 trilyon dolarî berhev bike wê tiştekî çawa be? Kî dikare berhev bike? Ancak tu serokê deyayê bî tu ê bikaribî berhev bikî û ancak tu herî welatên kendavê tu ê bikaribî berhev bikî. Ji ber ku pereyê wan hene. Trumpî jî ev dizanî pereyê wan hene û berê xwe da welatên kendavê. Di sê rojan de bi ser 3 trilyon dolarî de pere berhev kirine. İmza avêtine bin peymanan û wê balafir di serî de balafiran û tiştan bifroşin wan pere bibe welatê xwe. Dema pereyê te hebe gotina te jî derbas dibe. Dema pereyê te hebe tu ne terorîstî jî. Ana bila fotoğrafê me bê em mêzekin. Di vê fotoğrafê de serokekî ji welatên kendavê heye û yê din jî serokê HTŞ ye. HTŞ Tirkiye jî di nav de DYA jî di nav de gelek welatan wekî teror binav kiriye, wekî rêxistineke terorê. Lê ew serokê wê ye, anha beşek Sûriyeyê birêve dibe û di fotoğrafê de wekî hûn dibînin li cem Trump e. Ê baş e serokê rêxistineke terorîst çawa li gel serokê DYA'yê ye? Tam jî mesele li vê derê ye. Eger trilyon dolarê te hebin, tu bikaribî wan trilyon dolaran xerc bikî, tu kîvî jî tu ê bikaribî li gel serokê DYA'yê fotoğrafekî bikişînî. Mesele jî tam li vê derê ye. Welatên Körfezê trilyon dolarê wan hene û bi vî awayî fotoğrafan dikişînin belav dikin. Dema mesele were serê Kurdan em ê çi bêjin? Trilyon dolarên Kurdan hene yan na? Eger trilyon dolarên te tune bin welatên mezin wê çima werin cem te? Wê çima xwedî li te derkevin û wê te biparêzin? Mesela ne tenê mafên mirovan e em jî însanin divê me biparêzin, em jî xwe biparêzin. Mesele bi vê ve ne tenê girêdayî ye, mesele bi pereva jî girêdayî ye. Eger bazarekî gelekî mezin li nav Kurdan hebe, di serî de Trump gelek welatên din wê bi bazdanê werin ber te. Em dikarin bazarek wisa pêşkeşî wan bikin yan na? Em dikarin çi qas bandorê aboriyê çê bikin? Em dikarin bazarekî aboriyê çi qas çêkirin li nava xwe û li derve û li dinyayê? Mesele pere ye. Mesele ne mafên mirovan e û ev yek hatiye diyarkirin. Pereyê te hene yan na? Sê rojan de Trump ji welatên Körfezê bi ser 3 trilyon dolarî de pere girtiye û biriye welatê xwe. Mesele ev e.